سەرۆک وەزیرê Tirkiyê Ehmed Dawood-Oğlo ragihand ku ew ê hemû hewlên xwe bidin ji bo nehêlin çekdarên biyanî dirêya xaka Tirkiyê re derbasî Sûrî bibin û vegerin. Dawood-Oğlo di hevdîtinekî de li gel ajansa Reuters diyar kir dibe ku Tirkî navçeyên leşkerî li ser sînorê Sûrî berfirehtir bike ji ber ku rê li ber çûn û hatina çekdarên biyanî bêgirtin û anî ziman ku Tirkî dê sînorê xwe bi temamî li ber penaberên Sûrî negire. Oğlo balkişand ku li ser sînorê wan yên bi Sûriyê re kampên penaberan hene û li hin cihên diyar kirî tedbîrên tûntir hene û dibe ku ew navçeyên leşkerî berfirehtir bibin. Serokwezîrê Tirkî krîza Sûrî wek metirsiyek mezin ya ewlekariyê dazanîn. Lê got çareserî ne di şerê li dijî Daişê de bi tenê ye û daxwaz kir ku herêmeke dijî Firînê dibin parastineke navdewletî de bêava kirin. Ji bo ku bajarê Helebê ji hêzên rejimê bêparastin û çavkaniya pirsgirêka li Sûrî bi hovîtiya rejima Esed binav kir. Ji aliyekî din ve Wezîrê Derveyê Tirkiya Mewlûd Çavuşoğlu ragihand ku nêzîkî 700 welatiyên Tirkiyê çûne nav rêxistina Daeş û niha di nav wan de şer dikin û hişyarî da û got dibe ku li Tirkiyeyê jî êrîşên teroristî pêk werin. Medyaya Tirkiyê li ser zarê Çavuşoğlu belav kiriye ku di navbera 500 heta 700 welatiyên Tirkî tevlî Daeş bûne. Wezîrê Derveyê Tirkiya dilgiraniya xwe li hember egera vegerandina wan çekdaran tîne ziman û dibêje Tirkî rê li ber nêzîkî 7205 kesên biyanî girtiye ku dixwestin dirêya Tirkiyê re derbasî Sûriyê bibin û li wir tevlî Daeş bibin. Bi gotina Çavuşoğlu desthilatên Tirkiye 1106 kesî ku dixwestin tevlî Daeş bibin ji Tirkî derkirine û vegerandina welatên wan.